Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihana sûretê Xaşiya. Sûretê Xaşiya ew jî sûretekî Mekkî ye, yanî li bajarê Mekkehê nazil bûye. 26 ayet in. Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e li vê dinyayê, yanî rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bin, çi kafir bin ferq nake. Însan bin, heywan bin, cin bin, şeytan, melayket ferq neyne li hemû dike. Lê belê Er-Rehîm ew ê ku roja qiyametê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciya xwe, razîbûna xwe, cenneta xwe li bawermenda dike, dide bawermenda ehlê îmanê û mislimana. Rehma xwe li kafira nake, xezeba û laneta xwe li kafira dibarêne û dike cehnemê de. Hel etaka hedîsul gâşiyetî Muheqeq mesela wê xaşiya, xaşiye ku navekî ji navê qiyametê ya, muheqeq hewadîsa wê, mesela wê ji te re hatiye ya Muhemed me ji te re got. Navê qiyametê çima bûa xaşiya, xeşa bi erebî mana nuxmandin. Perdekirin. Ji bo yî ku ev qiyamet hemû mexlûqa didê ber xwe. Bi wan ehwalê wê û tiştê ku wê tê de biqewimin weke perdeyekê hemû kesî zetim dike. Deydî di wê roja xaşiyê de yanî di wê roja qiyametê ku weke perdeyekê ehwalê wê tiştê ku tê de diqewimin Bi ser hemû kesî de tê, Wucûhun yewmeîzin xaşî'etun. Hinek rû di wê rojê de a bi tirs in, zelîl in, rezîl in, riswan in. Amîletun û nasîbetun. A emel û xebatkar in yanî wilo emel kirine û betilîne û nasîbetun bi toq û zincîra jî hatine girêdan. Ev ê wilo ê ku rûreş in tusla tesla naren hamiyeten dikeve dikevine agirekî germ de. Agirekî wilo bi şewat û tusqa bi wan dê vexwarin mîn eynên aniyetin. Têne vexwarin bi çi? Bi kehniyeka aniye. Aniye yanî zehf kelandî û germ. Yanî vexwarina wa kesa di cehnemê de aveke kelandî. Û leyse lehum taamun tu xwarin ji wan re nîna îlla min zarî'in ji zarî'ê pê ve tu xwarin ji wan re nîna. Zarî' ew jî dareke wilo bi stirî ya yanî heywan li wê darê geyayê wê naxwin. Ew wilo bi stirî ya hengî bêhna wê naxweş e û bi stirî ye jî. Ew dar, ew xwarina zerî'ê la yusmînu ne qelewiyê çêdike û wela yuxnî min cû'in û birçîbûnê jî ji wan nabe. Yanî ew xwarin. Ne ê got xwê qelew dibe û ne birçîbûnê jî ji wa dibe. Ev hinek rû yanî xweyê wan hal wê di vî halî de ye. Ev kî nin ê kafir in yanî. Wucûhun û hinek wecih yanî hinek rû yewmeizin wê rojê naîmetun a xweşik û spehî û delal in û lî sa'yîha ji bo wê xebata xwe ya ku di dinyayê de kirin yanî taat û îbadet ji Allah Teala re kirina ji bo wê xebata xwe jî raziyetun a razî ne. Ji bo çi? Ji bo ku di axiretê de sewab û mukafata wê, xelata wê dibînin. Û fî cennetin aliyetin a di bax û baxçena bilind de ne. Yanî qedr û qîmetê wa jî bilind e û his yanî bi rastî jî ya bilind in. Hem hisa wa bilind e û manen a bilind in. Û la yusme'u fîha la tesme'u fîha laxiyeten. Di cennetê de Tu gotinê kelevajî pûç û beredayî tu nabihîzî. Yanî di cenetê de ne gotinê nexweş nînin. Xeberdanê pûç ê beredayî ê nexweş tu nabihîzî. Yanî di cenetê de gotinê nexweş nayêne gotin. Ê wextê ku nehate gotin mo nabihîzê. Tiştê ku newê gotin mo nabihîzê. Fîha eynun cariyetun. Di wa baxça de kehniyeke ku diherikê hene û fîha sururun merfûetun. Di wa cenneta de di wa baxça de textine qedirbilind hene. Yanî ewan texta a bilind in. Gewdê wa bilind a, cihê wa yî bilind a û qedr û qîmetê wa bilind a. Yanî a bilind a. Yanî bi ji qedrê xwe ve bilind in, cihê wa yî bilind a. Yanî a li devereke bilind in û ew bi xwe jî a bilind in. Wa ekwabun mewzû'etun, ekwab yanî hinek tasê bê çimbil, ew ke vê tasa ku hûn dibînin mesela çimbilê wê nîne. Çimbil tune ye. Hinek ekwab qedehê zerikê bê çimbilê ku mewzû'etun hatine danîn li ser kevîka wa kehniya, li ser tihêla wa kehniya ew zerikê bê çimbil hatine danîn. Wa nemariqu mesfûfetun û di wa baxça de balgehine sef bi sef, rêz bi rêz, rêzorêz û sef bi sef balgehê wilo hene, balgeh li ber balgeh, balgeh li ber balgeh wilo rêz bûne rêz. Wa zerabiyyu mebsûsetun û hinek xalî û merşikê raxistî ji wa re hene. Evane nîmetê di cennetê de hinek Allah Teala ji me re di vir de got. Wê tişine wilo Allah Teala hazir kirine ku ne çava dîtî, ne guha bihîstiya û ne tiştê wilo hatine ser qelb û xiyala însana. Efela yanzurûne îlel îbîlî keyfe xuliqet Ma qey ji xwe re namêzênin li devaha Ma ji xwe re evan kafira Ma ji xwe re li devaha namêzênin bê çawa hatine çêkirin hatine xuliqkirin Bila ji xwe lê mêzênin îbret bistênin. Ve île semai keyfe rufi'et Ma ji xwe re li ezmana namêzênin bê çawa ew asîman hatiye bilindkirin, hatiye rakirin. Ve îlel cîbalî keyfe nusîbet Ma li çiya namêzênin bê çawa di erdê de hatine çikandin. Mesela çiya ne li ser erdê ne. A çikandî ne. Çima dibê çiya a di erdê de çikandî ne? Mesela navê me çiya danîne ser erdê. Gava bê me çiya weke niha ev destê min bila erdek bê, deştek e. Li ser vê dirê ava çiyakek. Ev zerik bila çiya bê. Mesela ev girik, ev çiya mesela ser rû erd e. Di bin erdê de dewama wê tiştek tune ye. Ser rû erd e. Êdî çiya ne wilo ne. Ne ku çiya heme lodek kevir û axe bê çiya late wilo li ser erdê ye. A çikandîna, ê çikandin çawa çêdibe? Wate ku mo darekî, dîrekekî, tiştekî, singekî di erdê de çikênê, dikutênê di erdê de çi dibe? Bê çiqasî ser rû erda, welqasî di bin erd de jî heye. Navekî çiya Allah Teala dibê ewtaden. Ewtad yanî ew singê ku di erdê de ew singê kona, ew darê ku dikine binê kona de û di erdê de dikutin, di erdê de diçikênin. Mesela ne ser rû erda, heger metrekê, heger nîv metre di bin erd de jiya. Ev jî mucîzeke Quranê ku 1400 sal berê behsa çiyaya kiriye dibê me çiya çikandine. A çikandîne di erdê de. Yanî bê çilo bê bê çiqasî ser rû erda belkî bêhtir jî di bin erd de ye. Daha bêtir wilo asê dibê. Erd pê asê dibin. Ew çiya asê dibin. Êdî ilmê niha însana bi va cîhaz û mîhaz û sineta xwe hê ji nû fêm kirina dîtin ku va çiya a çikandîne di erdê de. Ve îlel ardî Ma ji xwe re li erdê namêzênin keyfe sutihet bê çawa erd hatiye raxistin ji wan re. Bila ji xwe lêmêzênin. Bila bi vanaka Xwedan delîl bibin li ser qudreta Allah Teala, li ser yekîtiya wî, li ser ezameta wî. Ez ewil behsa devaha kir. Hikmeta wê çi ye? Hikmeteke wê heye em nizanin. Wate got Li tefsîrê berfereh û dûvdirêj em ê zênin, em ê hikmeta wê bibînin. Fezekkîr ya Muhammed bi bîr bêne yanî waaz û şîreta bike bi vê Quranê. Van nîmetê Xuda, van nîmetê Allah Teala, van delîlê li ser wehdaniyet û yekîtî û ezamet û qudreta wî bêne bîra we. Înnema ente muzekkîr, ya Muhammed tu bîravan î, got tu bênê bîra we. Tu şîretvan î, tu şîreta li we bikê. Leste aleyhim bimuseytîr. Tu ne kefîlê ser serê wa û museletî ser serê wa yî ku tu bi kotekî ba bidê kirin yan bi wan re şer bikê zorê li wa bikê. Lê belê ev ayet di dewra Mekkehê de ya. Ev ayet beriya emirkirina bi cîhadê bû. Mana wê nabe heta hetayê em ê ji kafira re wilo bin hema em ê bêjin û xilas. Em şer nakin, herbê nakin, cîhadê nakin wilo nîna. 13 salê ewil Allah Teala ji pêxember re digot ya Muhammed sebir bike, ya Muhammed sebir bike, wezîfa te teblîg e, wezîfa te teblîg e û xilas. Lê peyre Allah Teala emr û fermana wî dî kir bi cîhadê. Got ew kafirê ku ji dujminayiya Îslamê dikin, neyartiya Îslamê dikin, herbê bi Îslamê re dikin û zimandirêjayiya Îslamê dikin, got hûn jî hûn ê bi wan re şer bikin, hûn ê bi wan re cîhadê bikin. Ev ji kê re wilo ya? Kafirê ku di nav me de, ehlê zimmetê ne, di nav axa misilmana de ne û ji hukmê dewletê re teslîm bûne û cizya xwe didine dewletê û dîsa bila li ser dînê xwe bin, em eleqa xwe bi wan nayênin, em ê bi xweşikatî, em ê teklîfa wan kine bal îmanê ve, lê em bi wan bi zonê nakine misilman. Em bi wan re şer nakin. Lê ku me re herbê bike, helbet em jî em ê pê re herbê bikin. Erê. Îlla men tewella we kefer. Îlla ê ku berê xwe ji îmanê bizîvirênê we kefera û vê Quranê înkar bikê. Ha vê wilo feyuezîbuhullahul ezabel ekber. Wê Allah Teala Ezabê herî mezin di axiretê de wê bidiyê de û ji xwe li dinyayê jî ezabê piçûk wê bidiyê de yê werê kuştin û yê werê esîrkirin. Feyuazzibuhullahul azabel ekber. İnne ileyna iyabehum muhakkak vegera wan bi bal me ve ya wê vegerin piştî mirinê ba me. Summa peyre inne aleyna hisabehum. Hîsabê wan jî li ser me ye. Em ê hesab ware bibînin yanî em ê cezayê wa bidine wa. Em a wilo bernadin. Ew bê ceza ji ber destê me nafilitin. Belê, gelê temaşevana sûretê Xaşiyê jî li vê dê bi dawî bû, piştî wê re sûretê El Fecr înşallah em ê bixwînin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê.